لکولانên bajarê Qamişlo nûçeya koça dawî ya senatorê Amerîkî Lindsey Graham ne nûçeyek asayî bû. Ji bo Kurdên li vir, Graham ne tenê rûmetekî siyasî yê Washingtonê bû. Lêbelê wekî heval û piştgirekî dilsoz dihat naskirin. Welatiyên ku di nava salên şer de her tim guh didan daxuyaniyê wî yê piştgiriyê. Îro hestên xemgîniyê û wendahiyeke mezin nîşan didin. îro du roj te me bihîstî em gelekî em pir hez bûn. Yani şexsek weke wî insanek wilo dostaya me dikir û dilî ser Kurda ve bû. Yani kêm kesê wilo piştgiriya me bikir ji dil û can. Gava me bihîst gelkî pê hez bûm. Rastî yani kêfa me gelkî ji vî zemîr da ji ber piştgiriya Kurda bi şekil am digirt yani. Mewaqifê Kurdar kirin gelkî baş bûn. û kêfa jî Kurdar dihat ev meşruayê vê dawiyê çêkir. Ev xemgîniya gelerî rasterast di astên bilind ên siyasî û leşkerî yên rêveberiya Xweser de jî deng veda. Fermandarê giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê Mazlûm Ebdê û seroka têkiliyên derve yên rêveberiya Xweser İlham Ehmed peyamên sersaxiyê belav kirin. Ebdê li ser hesabê xwe yê X'ê diyar kir ku piştgiriya Graham a nehejek ji bo Kurdan dê di dîrokê de were nîvsandin. Herwiha İlham Ehmed bal kişand ser rola wî ya bandordar di parastina ewlehî û aramiya navnetewî û herêmî de. Êdema me ra mirovekî wisa wenda dike me ra xemgîn dibe. Pêwîstî bi mirovên weke Lindsey Graham gelekî hene. Em hêvî dikin hevalê ku pê re kar kirine ji senatoran wekî din siyasetmedaran rêka wî bişopînin. Taybet em Kurd em rastî komkujiya tên, rastî siyasetê qirkirinê tên. Dîroka Senator Graham tijeye bi helwestên tund li dijî êrişên li ser herêmên Kurda. Di dema êrişên Tirkiyeyê ya li ser serêkaniyê di cotmeha 2019 de û hemû êrişên din de wî dengê xwe li Washingtonê bilind dikir da ku parastina gelê Kurd bike. Çavdêrên li herêmê dibînin ku rola Graham di gihandina dengê Kurdan de bêhempa bû. Çûna wî koçayînî dawî bi rastî têkçûnek bû ji bo Kurdan. Ew yek ji kesên kêm bûn ku di rêveberiya Amerîkî de piştgiriya Kurda bi awayekî eşkere û vekirî dikirin. Helbet wê bandora mirinayî ser Kurda hebû rewşa wanî siyasî ne tenê Rojava li Başûr li Bakurojîla jî ji ber ku yek ji piştevanên sereke bû bi nerînên xwe bi daxwazên xwe yê got bi bandor bûn di nava raya giştî ya Amerîkayê de. Çavdêr dibêjin ku li Rojavayê Kurdistanê navê Lindsey Graham dê her dem di bîra gelê Kurd de zindî bimîne. Rûniştvanên Qamişlo û serkirdeyên wê li ser wê rastiyê li hev dikin ku Graham di demên tarî de ronahî hilbijart. Ew çûyîna wî di Kongresa Amerîkî de valahiyeke mezin dihêle. Lê helwestên wî yên bi rûmet dê wekî dîtvanekî dîrokî bimîne ku Kurdan li Washingtonê hevalekî wiha hebû ku tu carî ew bi tenê nehiştin. Emcid Kurdo, dengê Amerîka, Qamişlo.